15 Sibatê ya ku di encam de mamosteyê mezin Rêber Apo bi awayekî fîzîkî tê de dîl hate girtin, ber bi sala xwe ya bîstemî ve diçe. Armanca komplo ew bû ku agirê heqîqetê yên Rojhilata Navîn ronî dike vemrîne. Lê em bi ser neketin û hê bi ser nekevin jî. Bi vê boneyê jî em bi navê hemû perwerdekarên Zanîngeha Rojava mîna milyona gel û pêkhateyên ku îro li hemû qadan li himber dagirkerî û bêbextiya navnetewî ya 15 Sibatê daketine kûç û kolanan serî hildidin û daxwaza maf û azadiyê dikin. Em jî di serî de banî wan dewletên zilhêz ên ku ji komployê re bûyîn pişt û kerest bi taybet banî UN, UNICEF, Yekîtiya Ewropa û welatên Yekgirtî Amerîka dikin. Ocalan! Ocalan!